Silavê var baş hevanno çend û çên ku me amedekirine dixwazim ji wara pêşkêş bikim em hema dest pê bikim pêşî em biçin Sûriyê İlham Ehmed Mazlûm Ebdî çûn Şamê bi Ehmed El Şarara Esad Şeybanî re hevdîtin pêkanîn ka em binêrin çi axifîne mesele çi ye em paşê dest bi mijarên din bikin ji îmraliyê peyamekê peyam jî di derbarê notên îmraliyê de ye hûn zanin di van demên dawiyê de rêzeke not di medya civakî de hatin weşandin hem di notên di derbarê hevdîtina heyeta Qandîlê ya ku çûbû îmraliyê ew îddiayekê bi vî şeklî hebû û hem jî naveroka hevdîtinên heyeta îmraliyê ya ku Mithat Sancar Pervîn Buldan di nav de hevdîtina wan ya bi Öcalan re hatibû nivîsandin ew hatibûn belavkirin di medya civakî de her kesî xwend kesî ku tevî bi mijarê re eleqedar dibin niha hem Dem Partî eşkere kir ku naveroka van hevdîtinan nerast e yan jî hatine guherandin lê hatine zêdekirin ya jî hatine derxistin. Dîsa ji tevgerê ji kecekê peyamekî hat doh bû ew jî dîsa bi vî şeklê dibêjin naverok hatiye guherandin. Tevî hebûna hevdîtinê înkar nakin lê tenê naveroka notan dibêjin nerast e. Hevanna ka em binêrin ji îmraliyê çi hatiye û Tayyip Erdogan jî tiştekî gotiye. Tayyip Erdogan hem nalê wî dixe hem mixê wî dixe. Tayyip Erdogan ji aliyek ve dibêje kes nikare biratiya Kurd û Tirk û Ereba xirab bike û hem jî dibe 86 milyon însanên ku li Tirkiye dijîn tev Tirkin. Yani me jî we jî her Kurdî dike Tirk. Yani hinek gotinê xwe napîvin. Wana çawa însanin heqeten gotinê xwe napîvin. İja ev curê dengmeng baş e evan da. Kaş kerema xwe re îşaretekî bidin min ku ez bizanim deng baş e li gorî wî ez bidomînim. Hûn însanên pirêjan e mala wê avaş kerema xwe re qîmetê bide vê kanalê bi pêş bixin bibin endam biecîbînin ji bo ku zêdetir biçe pêşiya însanan pêdiviya me bi we heye pêdiviya milletê me jî bi kanalên wekî me heye baş e süper dengî we jî baş e. Devran Osê merheba bi xêratî arê dibêje arê çawa ye ji Rojavayê Kurdistanê jî li me temaşe bikin ji kerema xwe re ya ez zanim aniha li gorî statîstîkên YouTubeê Rojavayê Kurdistanê di rêza sêyem de ye pêşî li Bakurê Kurdistanê Tirkiye wekî Tirkiye tê gotin paşê Almanya paşê Rojavayê Kurdistanê heremên ku herî zêde li me temaşe dikin paşê Başûrê Kurdistanê tê wekî din em derbasî Ewropayê dibin Swîsre baş e welatê min e me ez heq dikim ya Swîsre me eger însan zêdetir li min temaşe kir li Swîsre mala we ava îja qasî ku hevalê min ê pispor dibêjin hûn çi qas peyam binivîsînin hûn çi qas biecîbînin ev weşana me zêdetir diçe pêşiya temaşevanan we goterê niha tiştekî hebû min ji we dipirsî dawiyê de ez ê bipirsim ev beyanata Öcalan ku ji îmraliyê derdikeve çawa derket em zanin heyeta Dem Partiyê neçûye îmraliyê hem jî tarîxa îro li ser e ha beyanata Öcalan ya ku ji îmraliyê hatiye şandin gîştiye berdestê Dem Partiyê îro hatiye nivîsandin îro hatiye şandin çawa hat çawa derket derva madem ki imkanên Abdullah Öcalan hene ew qasa xîtabê milletê me civaka me Kurd bike çima tiştên cuda nabêje çima tenê dibêje hevdîtinên îmraliyê nerastin kîvana bo weşîne komploye li hember min çima tenê vana dibêje çima garantîna de milletê Kurd nabêje ey milletim em zanin Öcalan pir xweş dixwaze û hez dike xîtabê millet bike em jî divê derê de dikevin şik û şüphê xuya ye li ser rizaya Öcalan ev peyam nehatiye nivîsandin tiştê xweşê dewleta Tirkiye diçe hatiye nivîsandin dewleta Tirkiye ev yek daye nivîsandin ev yek derxistiye derva tu tiştekî bê riza dewleta Tirkiye ji îmraliyê dikare derbikeve ne mümkün e madem ew qasa xwedîniyetên başin rêveberên dewleta Tirkiye debla destûr bidin ku Öcalan xîtabê civakê bike
bi dîmen ji me re tiştan bibêje ku em bawer bikin. Ji ber vê yekê heta ku dîmenên Abdullah Öcalan tune bin, heta ku bi xwe nikaribe xîtabê rojnamegerên Kurdan bike, civaka Kurd bike, em nikarin bawerî bi van peyaman bînin. Em nikarin bibêjin rast e. Her çend hatibe nivîsandin jî, her çend îmza wî hatibe lê barkirin jî, ji bo me ya esas ew e ku dewleta Tirkiye divê rê bide Öcalan ku pir alenen eşkere xîtabê civakê bike. Wekî din nabe. Ya kes nikare bi aqlê vî civakê henekê xwe bike ya. Tiştekî wisa dibe. Komisyona ku do li hev civiye, herkes dizane komisyonekî şerê taybet e. Mirovên ku şerê taybet meşandin, wextê ez bêjim şerê taybet, heqeten şerekî taybet. Bi dehan salan dewleta Tirk mirovên herî spor perwerde kirin, gihandin, amade kirin, di şerê li hember Kurdan de bikaranîn, weke Hakan Fidan, Süleyman Soylu, weke İbrahim Kalın, evê ku domina Yaşar Güler, vana bi salan li hember milletê Kurd, li hember tevgera azadiyê ya Kurd, Partiya Karkerên Kurdistanê tevgerekî azadiya milletê Kurd e. Ev însanê ku behs kirin di wê komisyon, yani ez ana behsa komisyoneyên îro nakim. Ez behsa daireya şerê taybet ya dewleta Tirkiye dikim. Daireyekî bi serê xwe ye. Şerekî taybet bin meşandin û eger bi vî şiklî biçe bi ser dikevin. Lê eger hemleyekî tevgera azadiya Kurd hebe, behsa mafê Kurdan bike û milletê Kurd bê parastin nehêle, serkeftina Kurdan mümkün e. Serkeftina Kurdan bi her awayî di garantiyê de ye, hevan no. Mesele ne ew e? Em zirar dibînin, tamam. Em dereng dikevin, ama di dawiya dawî de serkeftin mutlak ya milletê Kurd e. Çima? Çünkü em mafdarin. Çünkü me heqê kesî nexwariye kî. Em mafdarin. Em mecbûr bi ser dikevin. Îro sibê, du sibe, sê sibe. Sala pêşiya me de be 7 salê din. 7 salên din nebe 7 salê din. Ama muheqqiq em bi ser dikevin. Em dibin mîna milletê xelkê. Meselenin ne yani? Henekî dereng dixebitin. Dereng dikeve yani. Hevan no. Ve got erê, ve gotibe erê temam e. Ez têm cem we paşê. Baş e? Yek fermandarê me General Mazlum Abdî İlham Ahmed bi Ahmed El-Şara re civiyan, xwedê milletê Kurd ji Mazlum Abdî hez dike. İlham Ahmed jî. Her du jî karakterên hêjan e. İnsanê me ez nava milleta me. Milletê me ji wan hez dike. Yani herkes dizane ku dilê van însanan ji qas pak e. Çawa dipelpite dilê wan û bedena wan û mêjiyê wan ji bo bidestxistina heqê Kurdan. Fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî û hevserokê Daîreya Tekîliyên Derve ya Reveberiya Xweserê İlham Ahmed bi Serokkomarê Sûriyê Ahmed El-Şara re civiyan li Şamê. Mazlum Abdî İlham Ahmed du hêvarê li Şamê bûn, bû Wezîrê Karê Derve Esed Şeybanî re jî civiyan. Ev gelekî giring e ji ber ku di nava mehekî de ev cara duyem e Mazlum Abdî û Ahmed El-Şara rûbirû hebû dibînin. Gelek mijar hene nava xwe de nîqaş dikin ya herî mühim jî entegrasyon. Ama Mazlum Abdî jî gotina entegrasyonê hez nake. Dibêje xala herî krîtîk ya civînê tevlîbûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyeyê, yani pêkanîna peymana 29 Çilê ye. Hûn jê re bêjin entegrasyon, ama ew nabêje. Mazlum Abdî eşkerê kiribû ku Qesedê wê dibin banê artêşa Sûriyê de wekî lîwayên xwecihî ên herêmî ji nû ve were organîze kirin. Li gorî vê yekê tê texmînkirin ku lîwayên li Hesekê, Qamişlo, Dêrê, Kobaniyê were nava kirin. Wekî din tê plankirin ku lîwayekê ji ciwanên Efrînê pêk tê jî wê were ava kirin. Ev jî tiştekê nû ye. Bi vîya we hevalno mühîm e ji bo xortên Kurdan. Çünkü dî îcab nake hûn biçin eskeriya Ereban.
هون دنوا لیوان خوده دنوا قصد ده عسکری کن ای خورتین روجاوای کردستانه یک جی خالین گرینگی جیویناجی دوسیه پرورده tabii mesela perverde de em ısrar dikin. Yani ne ben nabe yani. Aliye Kurdan daxwaz dike ku müfredata Kurdî yani sistema perwerdeyê ya bi Kurdî ya ku ev 15 salan li Rojavayê Kurdistanê tê pêkanîn bawekî fermî were nas kirin û Kurdî bibe zimanê fermî yê perwerdeyî ye. Hûn çi qas dew bikin hevano ew qas hûn zextê li revebirên me dikin revebirên me jî mecbûr li Şamê ew ê mafê we biparêzin. Eger hûn bêdeng bin hûn dawa mafê xwe nekin revebirê me jî ew ê bibêjin ha bêdengiyekê heye ka em hin mijarê din derbixin pêş. Di mesela perwerdeyî de hûn zorê bidin ser Mazlûm Abdî İlham Ehmed ew ê derkeve pêş. İlham Ehmedê beriya serdana Şamê teqez kiribû ku perwerdeyiya bi zimanê dayîkê mafekî bingehîn e. Ne mümkün e bibe mijara bazarê di müzakereyê de. Sedî sed tiştekî ye ku divê pêk were. Her wiha beyan kiribû ku ew dixwazin ev yek di destûra bingehîn ya Sûriyeyê bi garantiyekî qanûnî jî were parastin. Saziyên îdarî dadî bi Şamê re dibin yek ê li Rojavayê Kurdistanê ew jî mijarekî cuda a civînê bû di qada siyasî îdarî de jî gavên berbiçav êdî dest pê kirine tevlîbûna meclîsên jinan tevlîbûna yekîneyên rêveberiya xwecihî yên li herêmên Cizîrê bi Wezîreta Karûbarên Civakî ya Sûriyê re bi rêjeyekî mezin temam bûne xebat didomin her wiha tê texmînkirin dosyayên dadî behsa edaletê dikin ha ew cî ku ew avahiyên ku em tê de mehkeme dibin ên li herêmê ew bi Şamê re werin yekkirin avahiyên dadgehan destpêka me heya Elûnê bawekî fermî dest bi xizmetê bikin. Yani ya rastî ev dosyayên dadî di derbarê edaletê de sîstema pir neketiye serê min çünkü li gorî kîjan yasayê mirov têne mehkeme kirin. Fikr û raman mirov wextê xwe îfade dike yan jî însanekî wextê dizî dike însanekî dema sûçekî dike fiq nake yani kîjan sûçê civakî dibe bila bibe li gorî kîjan qanûnan tê mehkeme kirin û ceza lê tê berrê. Bana mühimin evanna yek bi vîya we tiştekî din jî heye niha gelek heval dipirsin İlham Ehmed çima li Şamê wezîfe nagire ew jî hatiye axaftin lê İlham Ehmedê red kiriye yani aniha hikûmeta El Şara hazir e postekî misyonekî yani erkek wezîfeyekî bide İlham Ehmed Mazlûm Abdî jî Mazlûm Abdî ji xwe tenezzül nake çünkü Mazlûm Abdî dibêje ez ê vegerim nava milletê xwe ez ê ji bo yekêtiya Kurdan bixebitim îşê min li Şamê tune ye aniha wezîfa min a esasî ew e ez artêşê hal bikim valahiyekî eskerî siyasî heye li Rojavayê Kurdistanê ez wana pêşî hal kim paşî ez ê vegerim nava milletê xwe û ez ê yekêtiya Kurdan çê bikim dibêje Mazlûm Abdî niha tê texmînkirin ku di civîna li Şamê de ev meseleya ku me behs kir yani dayîna postên bilind ên dewletê ji bo rêveberiya Xweser ji bo rêvebirên Qesedê İlham Ehmed hatiye axaftin tê îdia kirin ku postên wekî alîkarê serokkomar yan jî alîkarê wezîrê karê derve ji İlham Ehmed re hatine pêşniyaz kirin. Lê tê gotin ku İlham Ehmed ev pêşniyaz bi şerta statûya destûrî Kurdan vegerandiye yani qebûl nekiriye yani gotiye yani ew cî ku statûya destûrî Kurdan tune be heta ku hebûna milletê Kurd di qanûnên Sûriyê de nê garantî kirin ez çima werim wezîfe bikirim li ser navê kî û çima ez wekî erebekî werim wezîfe bikirim na yani kursiyekî şexsî red kiriye heta kengê heta ku statûya destûrî Kurdan çê bibe di destûra bingehîn ya Sûriyeyê ev mühim e lewma jî ev daxwaz qebûl nekirine hevalna hûn çawa dibînin helbesta İlham Ehmedê rast e yani hûn bin hûn jî wisa dikin lê kabrêyekanê me ê ene kesî wisa tev nagerin hema ala acele bi lez û bez çûn heta Şamê bûn wekîl û bûn tiştê din ji bo wan kursî çi qas mühim e ya
یا بلا هلوشه او کرسی که ملت کرد تمثیل ناکه، شخص تمثیل دیگه. معنوی چیه؟ یعنی بنگه هاته تونه به پشکریه که تی جواکی تونه به ایگل تونه به تو چید کل شامی معنوی تونه. ev meseleya İmraliye hevanna acayip tişteki acayip e ez peşin nûçeyê bixunim rêberê PKK Abdullah Öcalan di derbarê civîna yekemîn ya desteya şopandin û tespîtê û îdayên di derheqê wî de hatine parvekirin peyamekî belav kiriye. Ji İmralî çawa dikare peyam belav bike? Dibêje ev parvekirin tevgerên provokatîf in, yani fitne û fesadî de. Êkîne ê ku li dijî pêvajoyê disêkinin. Abdullah Öcalan peyama xwe bi rêyekî ku nayê zanîn gihan şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê li ser daxuyanî, li ser îdayên ku di van rojên dawî de di medya civakî de hatine belavkirin tiştên balkêş gotin. Öcalan dibêje kî van notên li İmraliyê parve dike li dijî pêvajoyê. Daxuyanî Abdullah Öcalan em temamî bixwînin hevan nû hema pir kirine. Agahî ji bo raya giştî. Mesela normal Öcalan van gotina bu kar nayne. Öcalan nabêje agahî ji bo raya giştî. Ey milletê min dibêje. Normal. Gotina wî wisa ye ez bixwînim paşê me rû dikare şîrove bike. Yani ez bi xwe gotina xwe dîsa bibêjim. Abdullah Öcalan heta ku di atmosferekî azad de bi dîmen, bi fîzîkî nê pêşberî me fikrê xwe bi xwe beyan neke ez bi xwe bawer nakim. Yani rayedarên dewleta Tirkiye endamên daireya şerê taybet biçin İmraliyê û tiştekî li gorî xwe binivisînin, bidin nivîsandin, bînin derva kî dixapîne. İja tiştekî agahî ji tê de tune yani. Ev beyanata ku li ser navê Öcalan hatiye nivîsandin wisa ye Rêzdar Serokomar, Rêzdar Dewlet Bahçelî îradeya xwe ya bihêz nîşandan li ser bangawaziya min tekoşîna çekdarî bi dawî bû partiyên siyasî jî piştgiriya dîrokî dan. Bi vî awayî yasaya bihêzkirina hevgirtina neteweyî û yekbûyî ya civakî hate pejirandin. Komisyona ku li gorî vê qanûnê hate avakirin doh yekemîn civîna xwe pêkanî ev nîşan dide ku pêvajo bi gavên zexm bi pêş vediçe. Em gihîştine qonaxeke krîtîk. Di vê serdema dîrokî de hin derdor hewl didin pêvajoyê têk bibin. Ev hewlên wan kesan e ku tevlê komployê bûne. Ev fitne fesadî ye li dijî min e. Hem gotinê wan notan, bahsa notan dike. Di van notan de hem gotin, hem dîtin, nav, belge, notên ku di medya û medya civakî de belav dibin, bi min re têne girêdan, qaşo min diyalog kiriye bi van însana re, nerastin ev parvekirin tevgerên provokatîf ên dijberên pêvajoyê ne. Ez ê xebat û hewldanên xwe yên ji bo avakirina aştiyê civakî bidomînim. Ez ê xebatên xwe yên ji bo hiqûqa biratî hêzê de tir bi pêş bixim. Ez her kes û her alî dawet dikim ku bi ruhê biratiyê bi mantiq û hişmendî bi hestiyarî nêz bibin û hewl bidin. We goterê yani ew derdorên ku ev beyanat ji İmraliyê derxistine îdia dikin ku ev daxuyaniya Abdullah Öcalan e. Ama ew Öcalanê ku em nas dikin ew qasa sert li dijî millet qise nake. Yani ew heyetên ku diçin wê derê bi wan re tamam bi dijwarî qise dike, rexne dike, lê wextê ku xîtabê civakê dike bi vî şeklî xîtab nake. Çünkü tê de gotinên dijwar hene. Mesela merûv çawa pirsan dikare ji xwe bike, yani madem derfet û îmkanan Abdullah Öcalan hene peyan bişîne derva, ne? Piştî salan îmkanê wî çêbûye ku peyan bişîne derva.
Ya madem ki ew qasa imkaniyê te heye tu çima Kurdan teselî nakî? Ya çima tu bersiv nadî pirsên di serî milletê Kurd de? Herkes zane ku milletê Kurd bi şik û guman li vê meselê dinêre, li dewleta Tirkiye dinêre. Ya çima nabêjî ey milletê min, yaw rihet bin, aram bin, bi min bawer bin, ez di nava xebatekî giring de me, armanca min garantîkirin misogerkirina mafê we ye. Ez aniha ketime rêyekê hewl didim ya bigînim serî, ez ji we rîca dikim ku hinek baldar bin, guh nedin dengê mengê cuda ku bikaribe pêşîl me bigire. Em vê dewletê başnas dikin, digel her tiştî em mecburin bimeş. Mesela imkanekî heye xîtabê civakê bike. Ama van tiştana nabêje. Em Öcalan zanin. Öcalan imkanî wî hebe van tiştana ji millet re dibêje. Ew dewleta ku ev peyam ji İmralî derxistiye anî em tev dizanin ku li gorî dilê xwe peyamekî daye dîzayn kirin. Çünkü ev komisyona ku li hev civiya herkes dizane ku Öcalan wana kêm dibîne. Tam nabîne. Ev qanûna ku hatiye nivîsandin Öcalan wê kêm dibîne. Mafê siyasetê nade şervana. Nade siyasetmedarê Kurda. İnsanê me ku ji Ewropayê ve digerin ew ê bi qaçaxî biçin nava gel. Belkî ew ê kelepçe bixinîgî wan. Yani hinek nezelaliyekî heye, şêlûbûnekî heye. Hevanno. Vê gavê vê yekî wisa qebûl bikin, tamam. Ev hefteyekî em bêjin di medyayê de, di televîzyonan de, di medya civakî de hate parvekirin ku ekîbekî ji Qandîlê çûye İmraliyê li wê derê hevû du dîtine, axaftina wan heye weke sê beş, belkî sê roj mane li wê derê ji bo wî weke sê beş e. Diyalog dikin. Diyalogên balkêşin. War diyalogên ku pir mirovan aciz bikin, rahetsiz bikin jî tune bû yani. Normal, bixasî ku em Öcalan nas dikin, di wê çarçovê de bû yani. Rexnekirin heye, sûcdarkirin heye. Normal e yani. Ev not laliyekî. Tamam. Mesela kes nabêje çûyîna heyeta Qandîlê ya İmraliyê çênebiye. Mesela kes vê nabêje. Ya çûyîna revebirên Qandîlê a İmraliyê bi serê xwe meseleyekî girîng e. Bi serê xwe divê were analîz kirin. Yani hin derdor ji vê yekê re dibêjin skandal, tekiliyekî pir cuda çêbiye bi dewleta Tirkiye re. Yani piştî vê tekiliyê her tiştî ku çê dibin sûcdarkirin, yani velhasıl milletê Kurd li bendiyê ku her tişt şeffaf be hevan. Ew qasa zelal yani her tişt zelal be. Çünkü qedera me aniha li ser masê ye. Ew milletê ku qedera wî li ser masê be heqî wî heye hin tiştan bibîse. Hêviya milletê Kurd jî pir tune. Pêncî sal e em li pê tevgerekî ne. Tevgerekî siyasî û eskerî ye. Umudekî ye. Hêviya me ye. Hêviya me ya bi tenê ye. Başka tune ha. Başka hêvî tune ye. Çünkü ev tevger têk biçe êdî em dikevin yani. Em 100 salan tên ji bîr kirin. Belkî 200 sala, belkî temamî. Lê hêviyekî me din heye elbet mezin dibe. Em baweriya me gencên ku bi vê kevne şopiya ser hildêr mezin bûne, baweriya me van gencan heye. İnsana emrê wan heqeten di ser 5 salî ra pir tiştekî êdî ji wan naye. Çünkü êdî ji teqet ketine. Ketine neba rehavetê. Hevan ew qas bes e, ez derbasî mijarê din bibim. Mesela Tayyip Erdoğan dibêje 86 milyon hemolatiyê me tev tirkin. Binêre. Min ev nûçe ji Ajansê Kurdan girtim. Binêre. Yani merov bi kîjan çavî li meseleyan binêre. Herî kim 3-4 ajansê me de dibêje Tayyip Erdoğan gotiye kes nikare biratiya Kurd û Tirk û Ereba hilweşîne. Mesela jaliyê pozîtîf lê dinêrin. Ama kes naçe
لا اخفتن حقارتواری یه تایی بردوغان نانیره آژانسی ملی اوسالی نانیرن یا مرو شاشتی مینه یا اون چه و آژانس این کردانه اون چه و تلویزیون و روزنامه کردانه کوم بچاوی ترکان لا اخفتن تایی بردوغان دنیرن و اوسا شیرووت کن اوسا مانشت تاویجنه یا عیبه یا هنه که بچاوی کردوار لی بنیرن یا میرک در کتیش ترد بیجه ترور میرک در کتیت بیجه بداویبونا تروری ام پیروز دکن میرک در کتیش ترد بیجه 86 میلیون انسان ما تف ترکن و ده بنی ده هواکی که داشت بیجه کس نکاره براتیا ترک و کرد و عربا خراب بی ای تو خراب دی کی توش کرد را ده بیجی ترک بریا هر کسی تو خراب دی کی تایی اردوغان yani jî bi gotina hin hevalê me rojnameger Sayîn Erdogan. Erdogan bi qasî bejna xwe jî dirêj bibe jê re nabêjim Sayîn. Dewlet Baxçelî bi wî tîpa xwe bibe du qatê xwe jî ez jê re nabêjim Sayîn. Kes wer Sayîn mayîn nikare heq bike yani. İnsan wisa bihêsanî Sayîn heq nakin. Sibê hetayê were derd kemiş Kurdar ra dibêjin terör û ez jî ji wan re rabim bêjim Sayîn. Ew qisa bêhurmetî li milletê Kurd dibe ya. Binêrin ez beyanata Tayyip Erdogan dixwînim. Yani ez nabêjim hemî xirab e. Lê hesasiyetê milletê Tirk zêdetir li ber çavan digire. Recep Tayyip Erdogan li ser pêvajoya çareseriyê ragihand ku dema pêvajoya Tirkiyeyekê bê terör gihîşt armanca xwe wê li pêşiya milletê me deriyên serdemekî nû vebin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li navçeya Xelatê ya Bedlîsê li Bakurê Kurdistanê di bernameyekî de axivî bernameya qada çalakî ya Xelatê ye. Erdogan da axaftina xwe de behsa pêvajoyê kir. Dema pêvajo bigihêje armanca xwe yani Tirkiyeya bê terör dema ku bigihêje armanca xwe wê bazirganên xwînî wenda bikin. Yani îdia dike ku hin kes li ser xwînê bazirganî dikin, ticaretê dikin. Wextê ku Tayyip Erdogan wisa dibêje yek dîmenekî tê ber çavê min. Ew askerên kuştiyên dewleta Tirkiye de hatin ya di tabutan de ala Tirkiye li ser wan e. Ê ku diçû destê xwe dida ser wan û tiliya xwe ji Kurdan ra dihecan Tayyip Erdogan bixwaye. Ê ku herî zêde bazirganî kiriye, ticaret kiriye, kuştina askerên Tirkan bi kar aniye Tayyip Erdogan e. Ê ku Qur'an di desta diçû li ba dikir aletê hilbijartina Tayyip Erdogan bixwaye. Di temamê Tirkiye'de ji Kurdan û Tirka weke şexs herî zêde Tayyip Erdogan bazirganiya xwînê kiriye. Tamam. Kî dikare ev ya inkar bike? Tayyip Erdogan dikare ev ya inkar bike? Nikare. û di vê pêvajoyê de jî heta Tayyip Erdogan hat yeknakirin çi halî? Hê jî nehat yeknakirin. Mêrik hê jî li bendê ye ji vê pêvajoyê encama hilbijartinê bi dest bixe. Divê merû însanê xwe nas bike. İnsanekî heftê salan li ser eynî mantiqê mezin bûbe di şevekê de çi wa dikare biguhere? İnsanek weke Dewlet Baxçelî. Ma kevir li serî wî ket. Ma xew dît. Sofiyekî weke kalikê mi çû ket xewna wî? Na. Bazarekî heye. Bazarekî heye ya. Menfeetekî heye. Menfeetekî pir mezin ji bo wan heye. û tiştekî jî nekirine. Mêrkara sozekî jî nedane me. Mêrkana negotine milletê Kurd bibe xwedî maf. Tenê dibêje Tirkiye mezin dibe, perê Tirkiye dibe. Hevan da soz ez ê nûçe serê heta da wî bixwînim şîrove çav kirine pazê şîrve bikim. Tayyip Erdogan di axaftina xwe de pasa pêvajoyê kir got dema pêvajo bigihêje armanca xwe wê bazirganên xwînî wenda bikin. Aliyên ku ji terorê Sûdê werdigirin, faydê werdigirin wê wenda bikin. Aliyên komkuşkar ên ku dixwazin herema me bixin nava bêîstiqrariyê û aloziyê wê wenda bikin. Wê çepera mirovahiyê, çepera biratî qezenç bike, wê aştî aramî serdest dibe.
یه سرکفتی و 86 میلیون ولاتی من ترک به ولاتی وی ترک مثلا گوتنا ترک نخی دنیا خرد بلا تو چما گوتنا ترک دخیا مثلا تنه ولاتی ما بهله بیجا یکو بسر دکون 86 میلیون ولاتی ما به ولاتین ve coğrafyayı be. Welatin Türkiye be beje. Çima tu Türk dixîla. Erdoğan beyan kir ku hinek alî ji bo ku pêvajo neçe serî lîstikan dikin. Ez wan aliyan baş nas dikim dibêje. Hûn dikarin me ji rêya me vegerînin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan wekî din çi gotiye li gel biratiya me wê aboriya me jî bihêztir bibe. Wê berxwedana çepera navxweyî jî bihêztir bibe. Yani iç cephe. İç cephe ji bo çi ye? Li hember İsraîlê ye. Li hember hêzên dervan e. Waxtê Tirkiye got iç cephe yani hûn bizanibin ku hêzên derva belaxa li Tirkiye didin vana jî iç cephe mezin dikin. Di serî de Sûriye, Îrak, cîranên me yê nêzik ve bigihêjin aramiyê ku salên dirêj e li hêviyê ne. Li gel Tirkiye û milletê Tirk wê hemû gelên bira yên li erdnîgariya me wê qezenç bikin. Tamam. Em dizanin kî ji vê rewşê aciz e, kî bi fikar e. Ez ji wan re dibêjim hûn çi dikin bikin, hûn nikarin me ji rêya me vegerînin, hûn nikarin rê li me bigirin ku em wekî Tirk, Kurd, Ereb bi biratî bi hev re bijîn hev û du hembêz bikin. Em dizanin hûn kîjan hesaban jî dikin, em baş dizanin hûn çi lîstikan jî dikin. Mesela çima aqwasa xîtabê xelkê dikî û behsa tiştên negatif dikî. Ya tu serokkomarî ya hinekî însan be. Mesela derkeve garantî bide milletê Kurd. Bêje ey milletê Kurd. Mesela vê derê ranebe xelkê sûcbar neke. Ya heqeten vana şêwirmendê wan tu ne, vana çi ne, çi te wane. Mesela heta tu radibêjî bibêjî însan hene nizanim ji me hez nakin, nizanim kes nikare ha bike. Derkeve bibêje ey milletê Kurd. Ez îro hatime huzûra we. Ez dixwazim hûn min efû bikin. Ez pir cara hatim ser vî kursiyê. Min pir caran talîmata êrişê da. Min got jin be jî, zarok be jî bikujin. Li ber nekevin. Pir caran li ser vî kursiyê min gotiye ya meseleya Roboskî ma çawa bizanibim. Ma terorîst e û sîvîl e. Min gotiye Ehmed e, Mehmed e, ez ji hev dernaxim. Min bi goy xwe bîst. Ez çawa bizanibim kî Ehmed e, kî Mehmed e. Me gotiye lê xe tişnabe. Berpirsêrî kir ser xwe. Ez hatim vê derê min biryara hilweşandin û êrişa ser heşt navçe û bajarê we da. Bi dê hezara însan hatin kuştin di encama biryara min de. Ez dixwazim hûn me efû bikin. Mesela nayê efû naxwaze mîna însanê pîr û pak bin tên vê derê berridayê gotinê gilover dikin. Ziman e, bêhestiye ji xwala diger e. Çi bêjî dibêjî. Ama em mêjî we nas dikin. Yani em ji rêveberên dewleta Tirkiye lê em ji wan lêborînê hêvî dikin. Efû hêvî dikin. Em dixwazin ew lêborînê bixwazin. Ew xwe bidin efûkirin bi milletê me. Çünkü suç kirine ya, suç kirine. Amerikana suç kirine yani ya. Rast e ne rast e ya hûn bêjin. Yani bi vî şeklî merov qirêjiya xwe bavêje binê cilê û bihêle sucdar neyine ceza kirin me dibe? 10 salan Emrê Selhedîn Demirtaş hevalên wî em çawa dikarin şûn vebînin? Binêre hêjî bernade. Hêjî bernade. Dibe selo dicirife. Selo her şev diçe xewna wî. û wê rojî jî Selhedîn Demirtaş ji zîndanê tiştekî şandiye derva dibêje qaşo yani ez wezîfe digirim li Enqereyê nizam çi hemî virin derebin bawer nekin. Beriya niha Bülent Arınç jî çû cem Selhedîn gotinê vir û derew kir îftira avêt stûyê Selhedîn. Selhedîn tenazulê erkê wan û wezîfa wan jî nake. Selhedîn li pê tolhildanê jî nagere. Li pê heqê Kurdan digere. Heqê Kurdan çawa tê garantî kirin. Binêre gavadin İlham Ahmed çi dibêje li Şamê? Ez vê derê dikarim bibim alîkarê serokkomar jî, dikarim bibim alîkarê wezîreta karê derve jî, ama ez naxwazim.
چونکه از کرسی پست جبو شخصی خو نخوازم مادم هون اقواسا جمع حز دکن ستاتویه کی بدن ملت ما ده دستور بنگهینده بنویسینه و دمه امورن ایجاب که ام خدمت هری بنی بکن نه مسئله بلا ملت ما صعبه بلا ملت ما بکه به گارانتیه ملت ما وقتی به خودی ستاتویه که بلند بلا ارکامل هری جیر به قط نه مسئله سالحدین جلی سر به منطقیه ام ناست کن جبروی گوتن رایدارن دولت ترکیه دوی مروف پرگونه ده اثبات بو که روژین کبایش هاتیه کشتن هواننا چوا از زوب زو نوچه بخونیم جبر که مسئله که نه سیاسیه مرو نوچه بخونه باشتر تفهم کرن و پیدوی بشیروه جنامینه اوقات مالبات روژین کبایشی عبدالرحمن کارابولود بیان کرد که لگوری انجام اوتوپسی روژین کبایش هاتیه به هشتن و کشتن به هش هاتیه هشتن به علاجان به درمانان خواندکار زانینگی هوانه روژین کبایش دمکو یورده درکت بو و ساعت دوانده بو و جنازی ویجی ده سال 2024 ده لبراون گولا وانه هات بو دیتن کارابولو دیار کرد که ده میده و ارگانین هندرین یه روژینه ده مادهین به هش هشتن هبو مادهین فلشکرنه هاتنه دیتن و یا تشتکی نویه عبدالرحمن کارابولود بیان کرد که دیتنا مادهین به هش هشتنه دلاش روژین کبایشه ده نشانه مده ده که اف بویر محقق کشتنه yani hiç şık و گمان نمایه çünkü ilaç dane به yani şuaçuye rojin kabay şuaçuye hatiye be tesir kirin peşi logori daxyaniya Karabulu de otopsiyede maddeyin benave rokuronium u ornidazol de midde de organın hındarın ye kabay şide hatine tespit kirin yani be felşkirne hatiye kuştan Karabulu iddia kir ku beriya ku terme rojin kabay şi vere ditin ev maddeyin kimyevi baraya midde danewe. Ev madde jaliye kesin ku destivan digeje van kimyayan hatiye bikarane. Çünkü miroveki ji rezi nikare xwebigîne van maddeyin kimyevi. Muhakkak ya alaqavi bi doktoriye heye ya bi eczane heye tiştekî taybet evaya. Rojin bi van maddeyin ku jî re dibêjin ornidazol û rokuronium hatiye bêhêşiştin bêhiş hatiye hiştin piştî ku helmija wê hatiye felş kirin wê demê hatiye kuştin. Mesela ev madde ji xeynî odeya ameliyatê li derekî din peyda nabe. Odeya ameliyatê dibêjin. Karabulûd li ser hesabê xwe X'ê ev peyan belav kiriye. Lêkolîna dadî bijîşkî tomarên ameliyata mükevîla wê rojî müvekîla wê rojin kabayişi falan filan bahsa tarîxê dike. Hevan no. Yani xuya dibe ku ev keça me li Wanê diçû üniversite bavê wê anîbû danîbû pir derbas nebû war dikim du sê roj bû yan jî keçik direvînin dibin madde didinê ji xwe dibin hişî wî ji serî digirin û paşê jî tacîz tecavûz dikujin davê ji nava avê yani em mînsana ew qisa bêxwedî ne ez bêlim carekî din yani li ser vê min jarê şîrovê min hûn texmîn dikin yani em waxtê bê dewlet bin em waxtê bê edalet bin bê mehkeme bin wekî millet xelk van tiştana tîne serê me jî hev bavê me jî Gulistan dokû jî eyn tişte xelk wisa dike namusa me dibe penj pere de destê xelkê de waxtî ku em bê dewlet bin em bê garantî bin em bê edalet bin wisa ye adet wisa ye adetê dunyayê wisa ye niha dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê dîsa Tirkiye sûjbar dike di mesela kî da di mesela Osman Kavala da heta niha hem di derbarê Selhedîn Demirtaş de hem di derbarê Osman Kavala da biryara berdanê de bû dibe dewleta Tirkiye wana berde û tazmînat jî bide wan ya niha tenê dosyeya Osman Kavala lêkolîn kiriye çima çünkü Tirkiye îtiraz kiribû ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê îtiraza Tirkiye red kiriye Daireya mezin ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê li ser Osman Kavala ku ji sala 2017 vegirtiye biryarekê nû da dadgehê beyan kir ku divê Osman Kavala acîlen were berdan tazmînat jî were dayîn
Türkiye berê ji bo biryara berdan Osman Kavala îtirazê dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê kiribû. İtiraza Türkiye hate nirxandin û red kirin. Divê Türkiye biryarê bi cih bîne Osman Kavala berde. Daîreya mezin ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê biryar da ku Osman Kavala were berdan û zerara wî ya maddî manevî jî were qerebûk kirin. Yani tazminat were dayîn. Dadgeh di biryara xwe de diyar dike ku mafê azadiya derbirînê, civînê, rêxistinbûnê Osman Kavala hatiye bin pêkirin. Dadgeh dixwaze ku ev demil dest were berdan. Dadgeh di biryara xwe de rexne li pergala darazê Adaletiya Dewleta Tirkiye dike. Bi taybetî dibêje di dozên hesasên siyasî de kêmasiyên sazûmanî hene. Ev kêmasî bandorê li serweriyê dike, li bêalîbûna darazê dike. Ji bo ku dadwer li hemberî zextên neheq werin parastin divê ewlehiyên sazûmanî werin bihêzkirin. Dadgehê eşkere kir ku divê ji bo girtiyan yani ew girtiyên ku cezayê giran ê hetay li wan hatiye birîn qanûn werin serrast-kirin. Hevano Amerîkayê di derbarê Sûriyeyê biryarekî pir ecayîb daye. Îdî Sûriye ji çarçoveya dewletên ku piştgirî didin terorê hatiye derxistin. Veya biryarekî dîrokî ye çima ji ber ku salên dûr û dirêj e Amerîka pênaseyekî wisa dabû ser Sûriyê, ceza dabû serê, ambargo dabû serê, aniha ev hemî rabiye. Çünkü Ahmed el-Şara bi rêveberiya xwe re aniha temamî mirovên Amerîkayê ne. û je we fehm kir çima Kurd di cî de hatin hiştin. Çünkü Ahmed el-Şara û ekîba xwe hemî qebûl kirin. Wezareta Xezîneyê Amerîkayê beyan kir ku Sûriye baweyekî fermî ji lîsteya welatên ku piştgiriyê didin terorê hatiye derxistin. Wezareta Xezîneyê Amerîkayê daxuyaniyekê daye li ser vê mijarê hate diyarkirin ku ev biryar li gorî polîtîkaya Sûriye ya Serok Donald Trump hatiye dayîn. Her wiha hate beyankirin ku heyeta Tahrir el-Şam HTŞ ji lîsteya rêxistinên terorê yên cîhanê yên taybet hatiye derxistin. Ofîsa kontrolkirina samanên biyanî OFAC jê re dibêjin a bi ser Wezareta Xezîneyê Amerîkayê HTŞ ji lîsteya sazî û kesên ku ceza li wan hatine birîn derxist. Rêveberiya Amerîkayê meha tîrmehê agahiyekê dabû Kongreyê niyeta xwe ya ji bo derxistina Sûriye ya ji vê lîstê eşkere kiribû. Sala 1979 Sûriye ketibû lîstê. Çi bibû Amerîkayê di sala 1979 de Sûriye xistibû lîsteya welatên ku piştgiriyê didin terorê. Di vê lîstê de hêjî İran heye, Koreya Bakur heye, Küba heye. Derxistina Sûriye ya ji lîstê nayê wê manê ku hemû cezayên li ser Beşar Esad û rêveberiya payebilind ya rejîma berê qediyan e. Beşekî mezin ya cezayê kesane yên li ser Esad û kesên ku tekîliya wan bi sûçan re heye hêjî didomin. Ji ber vê yekê ev biryar wekî efûkirina rejîma berê nayê dîtin. Ev negirtina ser sûçên paşa rojê ye. Lê wekî guherînekê giştî ya statûya di siyaseta Amerîkayê de li ser dewleta Sûriyê tên nirxandin. Yani sûçên rêveberiya berê nehatiye efûkirin, ev guherîneke nû ye di siyaseta Amerîkayê de di derheqê Sûriyê de. Xelk wisa ye. Ez gotina xwe bibêjim bila dilê min de nemîne binêrin ev colanî, Esad Şeybanî, ev çete, mete ku em ji wan re dibêjin însanên ne siyasî ne hemleyekî wisa kirin di dunyayê de bûn xwedî dewlet ne xwe ji lîsteya terorê dan derxistin û bi serokên herî bi bandorê cîhanê re jî niha bûne heval dost. Kîjan mêjî, kîjan aqil wana bi rêve dibe? Ew muhîm e. Em çi dikin? Em çi dikin? Em jî ji van hêza re dibêjin hêzên hegemon kapîtalîzmê pêş dixin. Vana pîsin. Vana bila neyîne herema me. Kî were herema me? Türkiye bila were herema me. Sûriye bila herema me be. Iraq li herema me de. Yani siyaseta me di lîsteya terorê de dihêle. Ê di dawiye de çi dibe? Siyaseta me
bu sebep ku em xwe fesih bikin. Çima? Çünkü di wisa bû em nikarin gav bavêjin. Rêvebirekî me nikare biçe Ewropayê. Çünkü me tekîliya xwe bi her kesî re xira kir. Me xwe kir golkê 5. Em bûn ez wê gotinê bi kar nayînim. Yani em xirab hatin pênasêkirin. Em bûn reş di çavê xelkê de. Çima? Çünkü em xelkê bila sebep sûcdar dikin. Ya ji me re çi? Me xwe çi kiriye? Dewleta Tirkiye çê kiriye? Me xwe çi kiriye? İranê çi kiriye? Yani ew rexneyê ku aqwasa em li İsraîl û Amerîkayê dikin wekî tevger me li İranê nekiriye. Me li dewleta Tirkiye nekiriye. Yani Amerîkayê hatiye însanên me cenazê me avitiye newala qesaban ku aniha di rojevê de ye. Güney Aslan bi lêkolînên xwe newala qesaban eşkere kir li ser pirtûk da nivîsand yani. û ew dewr bir cem dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê û qezenj kir. û perê ku ji wê derê girt jî da hêva Sora Kurdistanê. İnsanekî bi rûmetê Güney Aslan. Esas rojnamegeriya Kurdî divê wisa be. 33 gule dîsa xizm û eqrebayên Güney Aslan bi xwe ne. Dîsa lêkolîna wî Güney Aslan bi xwe kiriye. Yani mirov di nava me Kurdan de pêdiviya milletê me bi lêkolîneran heye, bi rojnamegeran heye. İnsanê ku heqeten bikaribin perde vekin û tiştên rastî nîşanê we bidin heye. Pêdiviya milletê me pê heye. Rojnamevanî tiştekî bi qîmet e. Ji rojnamevanê xwe hez bikin. Ji hunermendê xwe hez bikin. Bidêre rojnamevan tune be, rojnamevanê we tune be, hûn ê berê xwe bidin rojnamevanê xelkê, hûn ê mehkûmê nûçeyên derewî bibin. Hûn ê mehkûmê nûçeyên Tirkî bibin. Zarokê we wê tim berê xwe bidin nûçeyên Tirkî, televizyonên Tirkî, hûn diçin afir safir. Hinekî qîmetê bidin mirovên xwe. Ez behsa xwe nakim ya dev ji min berdin ya. Mesele ne ezim yani. Mesele dibe hûn qîmetê xwe mezin bikin û biparêzin. Curde nekin, navê ji nav nîga. Siyasetmedar jî wisa ne. Mesela xwedî li Selahedîn derkevin. We ew hilbijart. Heyf e, guneh e. Serokê Amerîkayê Donald Trump beyan kir ku wan hemû mayînên li Tengava Hormuzê rakirine yan jî teqandine. Trump diyar kir ku ew bi rêya hêza fezayê çavdêriya Tengava Hormuzê dikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump îro li ser tora civakî daxuyaniyekî belav kiriye. Di daxuyaniya xwe de dibêje ji aliyê hêzên deryayî yên Amerîkayê ve ez hatim agahdarkirin hemû mayînên li nava avê navnetewî Tengava Hormuzê hatine rakirin. Yan jî hatine teqandin. Amerîka û İsraîlê 28 Sibatê êrişî İranê kiribûn. İranê jî bi mûşek û dronan êrişkirina ser welatên cîran bersiv dabû Amerîkayê. İranê wekî beşekî ji bersiva xwe di dîadarê Tengava Hormuzê girtibû. Li çûyîn û hatinê petrol bilind bibû. Donald Trump ketibû zehmetiyê. Bersivên İranê heta niha piştrast nekiriye ku wan li Tengava Hormuzê mayîn danîne yan na. Lê wan gotiye ku li wê derê mayîn hene. Dîtina wan jî gelekî zehmet e. Niha Serokê Amerîkayê di nivîsa xwe de dibêje İran hatiye agahdar kirin ku her keştî ku mayîneke nû dayne wê yekser were têkbirin. Em bi rêya hêzê fezayî ji jor ve yanî çavdêriya her santîmetreyekî Tengavê dikin. Em her wiha çavdêriya çiyayê qulingê jî dikin. Wan her sî pêgehên din ên atomê jî em çavdêriya wan jî dikin ku berê hatibûn bombekirin. Hevan no, ez hatim cem we. Mala we ava, ji kerema xwe re ji bîr nekin. Bibin abone, kanalê mezin bikin. Ya xwedî li me derkevin ya. Ma dünya xira dibe ya.
Ya em hezkirinê heq dikin ya. Hakikaten em heq dikin ya. Yani tamam em hemî rastiyan nabêjin lê em derewa jî nakin. Mesela hin rastî hene em ditirsin ku zirarê bide milletê me em wana eşkere nakin. Heyf e, gunê ye, kedekî ye. Lê em tiştên derew nabêjin. Yani sir ji bo ev kanal were temaşekirin em nûçe amade nakin. Mala we ava ez nûçê we dixwînim, peyamê we dixwînim. Firî Demirtaş xwedî li Serhedîn derbikevin. Di encama vê pêvajoyê de ew derkeve dernekeve nizanim. Ez pir ser pêvajoyê de naxwazim biçim hevanno heqeten. Ji ber ku projeyekî ye, însanê ku ev proje dane dest pê kirin, em binêrin ka heta ku derê diçe. Ji ber ku em nizanin. Em nizanin ber bê ku derê ve diçe. Ji bo wî em ji xwe re temaşe bikin heta ku çû. Lê tiştekî heye yani hûn biya me bikin ji kerema xwe re binêrin ê min siyaseta min çawa ye ya jî felsefa min ez bêjim. İnsanên ku ez digirim hemberê xwe dewleta ku ez rexne dikim dewletên dagirker in. Dewleta Tirkiye, İranê, Sûriyeye. Ez wana digirim hemberî xwe. Ez wana rexne dikim. Çûnkî ê ku mafê Kurdan dixwin ew in. Ez rayedarên tevgerê sûcbar nakim. Ez hela Öcalan qet sûcbar nakim. Öcalan da hepsê de ye. Min mêrik nedîtiye. Mêrik de hepsê de ye, tamam. Min mêrik ne fîzîkî dîtiye, min ne dengî wî bîstiye, ne de yani mêrik de hepsê de ye. Çi hatiye serî wî em nizanin. 28 sal e. A mühim siyaseta me ya li derva çawa bimeşe. Ji wî mühimtir jî biryara te weke millet mühim e. Niha Öcalan li ser navê Öcalan çi tê gotin bila were gotin. Ez mêrik sûcdar nakim çûnkî 28 sal e esîr e, dîl e di destê dijmin de. Tamam, ew yek. Çi dibêje bila bibêje. Li derve ê ku li gorî wan gotinan tevdigerin ku gotin bi riza dilê dewleta Tirkiye derdikevin ew serî sede ji ku gubana metine ew li aliyekî hûn wê de jî bikevin şüphe biya xwe bikin ama kesî sûcbar nekin, êriş nekin. Tu çima wilo nakî, tu çima rêxistinê wisa nameşînî, tu çima ha nakî. Çûnkî tu ne serokê rêxistinê, ew serokên rêxistinê ne. Ew rêxistinê bi rêva dibin. Hilbijartin jî çê nebiye. Wan bi xwe biryar daye. Ew bi xwe rêve birin. Lê biryara we mühim e. Di qada siyasî de, di zemîna legal de. Hûn dikarin zextê li siyasetmedarê xwe bikin. Hûn milletin. Her însanê ku behsa demokrasiyê dike biya xwe wan bigire, bibêje li gorî rêgezên demokrasiyê tevbigerin. Fikra min bigirin. Yani ya rastiyê ji we re bêjim bi salan bû 2 sal ez vê derê YouTube çê dikim. Yani rojekî kesî ji min re negotiye tu çima wisa diaxivî, tu çima wisa dikî. Çend caran ji min re telefon hatin ji bo çi ew jî weke rêca gotin ya millet temaşevan yan jî provokatör gelek heqaret li qîmetê me dikin, li serokê me dikin hinekî baldar be baş e. Ku millet de erê rast e. Yani ez nealîgirim ku heqaret hebin ama kesî ji min re negotiye tu çima tiştî wisa dibêjî. Yani ya kesî ceseret nekiriye yan jî herkes hürmet nîşanê azadiya fikr û raman dide. Yani ji min re tiştekî wisa nehatiye gotin, kesî pêşîl min negirtiye. Tamamen azadım. Tu dewletekî li piş min tune ye. Tu rêxistinekî îstixbaratî li piş min tune. Ya pir komîk in. Tamam. Em tenê ne tenê. Ez û hûn. Daha de xatirê we silav rêz. Dem baş e vanna.